Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nehl ayeta 43 heta ayeta 54 a. 55. Dîsa Rabbê alemê Behsa pêxemberê xwe dike. Ji van file û yehûdiya re, ji van ehlû kîtaba re dibêje. Dibê wa ma erselna mîn qeblîka ya Muhammed beriya te me neşiyandine ti pêxemberek îlla rîcalen. Her pêxemberê beriya te ku hatiya me îlla Me pêxembertî resûltiya xwe me ji zilama re me rê kiriye. Me pîrek û melayket me nekirine pêxember. Nûhî îleyhim em ji wan zilama re wehî dişênin. Bi rêya Cebraîl em wehyê dişênin. Em melayketa nakine pêxember. Fes'elû ehle zikrî Herin ji ehlê zikr, yanî ji wan alimê Tewrat û Încîlê, ji wan file û Yehûdiya bipirsin. În kuntum la te'lemûn, heger hûn nizanibin, herin ji wan bipirsin, ew zanin. Malûm e di Tewratê de jî, di Încîlê de jî ev tişt me gotiye. Ew zanin ku pêxembertî îlla ji zilama re tê. Ew dizanin. Êdî ma ev pêxember me şiyandine bil beyînatî. Me wan bi delîl û mucîze, bi delîlên qet'î me wan rê kiriye. Yanî dema ku me yek me kire pêxember em delîla, ayeta, mucîza dinê de ji bo ku baweriya milet pê çêbê. We zibûrî û me wan tevlî kitêba şiyandiye. Û ve enzelna îleyke zikra û ya Muhammed ev zikir yanî ev Quran navekî Quranê ez zikir. Zikir navê Quranê ye. Zikir mane bîranîn. Ev Quran bîranîn a. Zikirê Allah Teala ye. Allah têne bîra me. Yanî qanûn û nîzamê wî têne bîra me. Emr û fermanê wî têne bîra me. Ders û îbret, şîret. Ev zikir yanî ev Quran me ji te re nazil kiriye ji bo çi? Litubeyyine linnasî. Ji bo ku tu ji insana re beyan bikî, şîrove bikî, diyar û eşkere bikî. Ma nuzzîle îleyhim. Ew tiştê ku ji wan re hatiye nazilkirin, ewan helal û heramê wê, emr û fermanê wê, da tu ji wan re şîrove bikî, beyan bikî, tefsîr bikî, diyar bikî. Û weleallehum yetefekkerûn û deqena tefekkur bikin. Di vana de tefekkur bikin û ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Naxwe Quran hatiye ji Muhammed aleyhisselatu vesselam re. Beyankirina wê Allah Teala daye pêxember. Bi pêxemberê xwe ev Quran şîrove kiriye, tefsîr kiriye, daye beyankirin. Yanî ê ku Quranê ji me re beyan û şîrove û diyar bike kî ya? Pêxember e. Bê Quran ji kê re hatiye? Ew ê Quranê ji me re îzah bike, tefsîr bike, şîrove bike û diyar bike. Ehkamê wê, ayetê wê, helal û heramê wê ew ê bêje. Lewra Quran hemû tiştî beyan nake. Beyankirina we hewaleyî Pêxember kiriye aleyhissalatu vesselam. Murada Allah Teala ji wê ayetê bê çi ye? Bi pêxemberê xwe daye zanîn. Pêxember jî ji me re dibêje. Wek mînak em bidin. Allah Teala gotiye li mêj bikin. Lê negotiye şertê li mêjê ev in. Nimêja nîvro çar rikat in yan pênc rikat in yan sê rikat in negotiye. Mêja sibehê çend rikat in yan mexrebê çend in. Em ê Fatîhê li kûdê bixwînin, Tehiyatû li kûdirê bixwînin. Rukû beriya secdê yan secde beriya rukûê ye. Ev negotiye. Nimêj bi çi xirat bê, bi çi betal bê, çiloyê çawa ye? Allah Teala ev negotine di Quranê de berferehiya vê, şîroveya vê, tefsîra wê nîne. Ê nexwe em ê çawa nimêj bikin? Her însanekî bi şeklekî nimêj bike çênabe. Bê pêxemberê Allah Teala nimêj çawa kiriye, Cebraîl wî elimandiye de, ew jî Sehabî dielmînê, em jî ji sehabîya elmî ne û heta hatiye vê roja me. Pêxember bi limêjeke çawa kiribê sehabîya jê dîtibê naxwe limêja ku Allah Teala ji me dixwaze ew e. Tu ji xwe re limêjeke dî bi şeklekî dî çêkê çênabe. Bes Allah Teala gotiye rojî bigirin lê şertê rojiyê hemû negotiye. Allah Teala gotiye zekatê bidin lê berferehiya zekatê negotiye. Zekata çi heye a çi tune ye. Ya pez çiqas e ya çêleka çiqas e ya deveha çiqas e. Ya pera çiqas e ya fêkî çiqas e ya dexlê çiqas e. Li kîjan heywana zekat dikeve, li kîjan fêkî taama dikeve, li kîjana nakeve. Ev vê dirê em nizanin. Quran ji me re nabêje. Ê kî ji me re diyar û eşkere û şîrove û beyan û tefsîr dike? Pêxemberê Allah Teala beyan dike. Naxwe îro Kesê ku hedîsên Pêxember aleyhisselatu vesselam, sunneta Pêxember qebûl neke ew dibe kafir. Ew Quranê jî înkar dike. Gelek însan derketine di va înterneta wa de xuya dikin di va TikToka de. Divê em hedîsa qebûl nakin. Hedîsa temamî înkar dikin. Ne hedîsê ku bi virra li ser navê Pêxember hatine gotin ne wa tenê. Ew ê ku bi vira li ser navê Muhammed aleyhisselatu vesselam hatine gotin, em wa jî dizanin kî yîne, çi kesek in, çi gotine, alimê me ê berê ye, Allah Teala ji wan razî bê, sehabîya, tabiîna, van îmamê mezin weke Îmamê Henîfî, Îmamê Şafî, Îmamê Malikî, Îmamê Henbelî, Buxarî, Muslim ê beriya wan e, tabiîna, evane hemû ji me re diyar kirine, em zanin kîjan hedîs Rast in ê pêxember in û kîjan bi vira îftîra ser navî wî hatine kirine em zanin. Di kitaba de alima tev ji me re diyar û eşkere kirine. Îdî evanayê çi dikin? Hedîsa bi temamî înkar dikin. Ji xwe yekî wa heye derdketiya beriya niha zû de ye, 45 salekî, gotiye ez pêxember im. Xwe kiriye pêxember û ji xwe di ayetê sûretê Tewba dawiya wê qebûl nake înkar dike û hedîsê pêxemberê aleyhisselatu vesselam temamî înkar dike. Evanê wilo kafir in. Beyankirina Quranê Allah Teala hewaleyî pêxember kiriye aleyhisselatu vesselam. Ji xeynî Quranê wehya ku Cebraîl bi Quranê jê re bêne wehî Di xewnê de jî jê re hatiya. Xewnê pêxembera ew jî rast in. Yan Allah Teala avêtiye ser qelbê wî. Yanî ji xeynî Quranê Allah Teala wehî nedî jî jê re şandiye. Divê ku em va jî qebûl bikin. Efe emînellezîne mekerus-seyyiatî Awanê ku dek û dolab û pîlanê xirab û pîs li pêxember û li mislimana û sehabîya û li îslamê çêdikin, qey evana ji xwe re ewle dibin? Efe emîne, qey ewle dibin? Ellezîne wanê ku mekerus-seyyiatî ku dek û dolab û pîlan li pêxember çêkiribûn di wa parlamentoyê xwe de, di darûnnedwayê de, Wan muşrîk û girogirê Mekkê di meclisa xwe de di darûnedwayê de li pêxember dek û dolab û pîlan çêkiribûn û heta qiyametê jî behsa wa kafirê heta qiyametê ku pîlana mislimanan çêdikin qey evane ewle dibin en yexsîfallahu bihim el arz ku Allah Teala wa di erdê de noq neke yanî ji vê ewle dibin. Bila ewle nebin. Weka vê çawa Allah Teala Qarûn di erdê de nox kir. Ew ye'tiyehum el-ezabu yan ezab ser wa de werê min heysu la yeş'urûn. Ji ciyekî ku qet nizanin. Nakeve ser aqlê û hişê wa. Mesela van kafirê Mekkê di herba Bedrê de 70 heb giregirê wan, serekê wan hatine kuştin. Qet hêvî nedikirin. Ku Misliman di herba Bedrê de wan bikujin. û zaferê bistênin. Wa ji xwe digot zafer ya me ya. Eraqa xwe bi xwe re anîbûn, pîrek û reqisvan û dengbêj, stranbêj anîbûn, digot heta em neçin wê dê devaha negurênin û em eraqê nebixwin û em kilam û strana û pîrek ji me re nereqisin, digot em nayên, ji Bedrê em nayên. Kafir hezar heb bûn û misliman 300 heb bû. Sîleh jî bi xwe re nebiribûne herbê, mislimana lewra ne bi niyeta herbê derketibûn. Ji bo karwanê guherin karwanê Ebû Sufyan Wan muşrikê Mekkeyê wextê ku malê mislimana birbûn, dema ku mislimana hîcret kir mal û milkê wa tev destê wa kafira de ma. Êdî van kafira ew mal birine Şamê firotin ji xwe re, pê tîcaret kirin. Di vegerê de Pêxemberê aleyhisselatu vesselam 300 heb sehabiyê xwe hat ku wene pêşiya kerwan wî malê xwe ji wa bistênin. Heta wilo kerwan Çû xwe xilas kir, hezar heb kafir, muşrikê Mekkê haziriya herbê kirin hatin, ewa hazirî û amadekariya wa herbê hebû, pêxember haziriya wî herbê nebû. Digel vê jî Allah Teala zafer da mislimanan û ew giregir û muşrikê ku di parlamentoya xwe de, di darûnedwa xwe de dek û dolab û pîlan li pêxember çêkiribûn, tev li wê dê hatine kuştin. Ew ya'xuzehum fî teqellubihim yan Allah Teala wan bigire, belakê bêne serê wan wextê ku diçine tîcaretê di seferê de Allah Teala wa di seferê de wa di rê de bigire, belakê nexweşîkê bêne serê wan. Fema hum bîmu'cizîna Ewan kafira nikarin Allah Teala bêhêz û bêqewet bikin yanî nikarin Xwe ji wî ezabê Allah Teala xwe xilas bikin. Yan jî Allah Teala ew ye'xuzehum ala texewufin. Allah Teala wan bigire wilo hindo hindo, piço piço. Heta ku êdî kafir bi timamî tune bibin. Yanî her carê Allah Teala hinek ji wa kafira bibe hilakê hindo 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 piço piço Heta ku tev xilas bibin. Fe inna rabbekum muheqeq Rabbê we la reûfun rehîmun. Rabbê we yî reûf e bi şefqet e û rehîm e î bi rehm e. Meze rehmeke wî ev e ku van kafirê ku zû zû yanî înkara wî dikin zû bi zû ezab nadê wan. Dîsa nîmetê xwe ser wan qut nake. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu selam. Seyda aleyküm selam çava van hevalê û selam dana. Gelê temaşevana dersa me bila biqedê em heta ders neqedê em nikarin kesî bênin. Awalem yaraw ma qey van kafira namêzênin. Îla ma xeleqallahu min şeyin bal wan tiştê ku Allah Teala xuliqandiya, wan tiştê ku sihê wan heye weke dara, weke çiya. Ma ji xwe re li wan tişta namêzênin. Tetefeyye'u meyl dibe zîlaluhu siha wana enil yemînî gah bi milê rastê de we şemalî bi milê çepê de. Wate ku serê sibaha tav derdikeve Siha wî çiyayî wê darê li milê rastê ye. Êvarî ku êdî roj çê ava, siha wa xwe dê milê çepê. Ma ji xwe re li wê namêzênin. Succeden lillahî û halûkonê vana ji Allah Teala re diçine secdê. Bê çi ji wa tê xwestin ewî tiştî dikin. Wehum daxîrûna. Û avana ji Allah Teala re stûxwar in, zelîl in. Yanî îtaata emrê Allah Teala dikin. Elhamdülillah. Welillahî û ji Allah Teala re yescudu diçine secdê ma fis semawatî ji Allah tenê re diçine secdê tiştê di asîmane de û ma fil arzî tiştê di erdê de. Min dabbetin ji heywanata. Wel melaîketu û ji melaîketan. Wehum awana la la yestekbîrûn xwe qurre nakin. Awana xwe qurre nakin. Yanî qurretî çi ye? Neqebûlkirina heqiyê ye. Bê îtaetî ye. Yanî îbadet ji Allah re nekin a tekebur, qurretî ev e. Û yexafûne rabbehum û ji Rabbê xwe ditirsin. Min fewqihim ew Rabbê ku ji ser warê ye. Yanî serdestî wa ye. Karê zora hemû tiştî bê. Û weyef'elûne ma yu'merûn û tiştan ku emr û fermana wa lê tê kirin ewî tiştî dikin. Emr û fermana wa bi çi hatibê kirin wî tiştî dikin. Fêmo. Ve qâlallahu û Allah Teala got, Allah Teala got çi? La tettexîzû îlaheyni isneynî. Du îlaha negirin. La tettexîzû ji xwe re negirin îlaheynî du îlaha. Isneynî di du a. Du îlaha ji xwe re çênekin. Îlah yek a. Innema huwa îlahun wahidun. Îlahê we îlahekî bi tenê ye. Allah Celle Celaluhu. Naxwe fe îyaya ji min tenê ferhebûnî bitirsin. Bila tirsa we ji min bê ne ji ti kesî dî bê. Yanî hinek kes du îlaha ji xwe re digirin. Yanî Allah jî dikine îlah ji xwe re. Û ji xeyrî Allah hinek kesê dinê însanekî weke xwe serokekî mezinekî dikine îlahê xwe. Îlah maneyê wê çi ye? Yê ku ser serê wa emr û fermana bike û ji emr û ferman û qanûn û nîzamê wî re xwe bitewînin. Yanî di tişna de bi ya Allah Teala jî dikin. Mesela Allah Teala dibê nimêj bikin tamam em ê nimêj bikin. Û tê rojî bigirin tamam em ê rojî bigirin. Lê di tişna de jî bi ya van partiyê xwe yê siyasî dikin, van taxûta dikin, yê layîq û demokrata dikin. Bi ya van komûnîst û sosyalîsta dikin. Di îlaha negirin. Îlahekî tenê ye. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlahê heq em qebûl nakin. Yanî îlah zehf in. Ê ku qanûn û nîzama ser serê însana çêkê û rêveberî wî yo netimê ser serê însana bikê pir in, zehf in. Lê em ji hemû re dibê la. Em red dikin, înkar dikin. Îllallah em Allah tenê ji xwe re îlah qebûl dikin. Ji Allah tenê bitirsin, ji ti kesî dî netirsin. Tu ji kê bitirsî tê ji wî re îtaet bikî. Tu îtaet ji kê re bikî mane wê ew e ku tu ji wî ditirsî. Însanekî weke te emr û fermanan te dike, tu îtaeya wî bikî mane ku tu ji wî ditirsî. Tu îtaeya Allah Teala bikî mane ku tu ji Allah Teala ditirsî. Ê de kaydî piştî vê ayete eşkere. Dev ji miletê cahil berda ku diçê pey va partiyê siyasî dikevê raya xwe oya xwe didê wa. Em ê bê ew cahil in. Nezan in. Ê ey vanê ku hûn dibê em alim in. Me xwendiya. He vayê ku di medresa de xwendina. Di hicra de xwendina. Quran, hedîs, tefsîr, fiqih, eqîde, siyer xwendina. Ilmê nehwê û serfê, meanî û bedî, îstîare, xwendina. Çawa îdî rabin heş partiyekê ji va partiyê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst bikin, raya xwe oya xwe bidine wan û xwe bikine bin emr û fermanê van dewlet û rêxistin û orgut û partiya de, bibine memûrê wan. Û çi bêjê ji tirsa ku ew meaş ji destê wan dernekeve wê tênine cih. Eva Allah Teala bê vî tiştî bêje ew sîstema layîq û demokrat dibê nebêje. Allah Teala dibê ayetê min eşkere bikin, neveşêrin, nefiroşin, diyar bikin. Ew sîstem dibê na wela vê ayetê bêje vê nebêje. Ê dimêzênê Dijî îslamê ye. Ê yaw dibê ku nebêje wê meaşê min ji destê min çi. Ya ve nexwe te ew ayeta Allah Teala ji bo ku te veşart te berê însana ji rê Allah Teala zîvirand te ew ayeta Allah Teala te firote. Du quruşê dinyayê. Perê kêm dike malê dinyayê. Welehu ji Allah tenê re ye ma fis semawatî wel arzî tiştê di asîmane de û tiştê di erdê de ji Allah tenê re ye. Mana tiştê erd û asîmane ji Allah re mana wê çi ye? Mana wê çi ye? Tiştê di erd û asîmane de ji Allah re yanî mulkê wî ye. Êna xwe di erdê de çi emir bike, çi nehî bike, çi ferman bike, çi qedexe bike, çi yasax bike, çi heram bike esil ew e. Tişta ku ku qenc e ew ê qenc be, tişta ku ku pîs e pîs e. Tişta ku ku bike wê bike, tiştê ku ku neke neke. Ew ê qerara bide, ew ê qanûna çêkê. Mulk mulkê wî ye. Çima însanekî dî radibe qanûna Allah Teala diguherênê, dijî qanûna Allah Teala qanûn û nîzameke din çêdike? Ve lehu'd-dînu wasîben û dîn yanî îtaat û teslîmiyet ji Allah tenê re ye, berdewamî, wasîben, heta hetayê, berdewam. Yanî divê ku her tim dîn yanî teslîmiyet, îtaat, sertewandin ji Allah re bê. Dîn mana teslîmiyet e. Tu ji kê re teslîm bibî? Mana wê ew e ku tu îbadet ji wî re dikî, dîn tu dînê wî li xwe qebûl dikî. Dîn mana qanûn û nîzam. Ji wa qanûn û nîzama re tu teslîm dibî. Divê ku dîn yanî qanûn, teslîmiyet, îtaet, sertewandin ji Allah tenê re bê. Ji A partî, B partiyê re layîqê û demokrat û elmanî û komunîst û sosyalîstya re dîn çênebê. Dîn dînê Allah Teala ye. Îslam e navê wê. Divê ku em ji dînê Îslamê re teslîm bin. Em ji dînê beşerî re, layîqliqê û demokrasiyê re, qanûnê beşerî re em teslîm nebin. Efeğeyrallahi tettekûn Ma hûn ji xeyrî Allah Teala Hûn teqwayê hinek kesê din dikin, hûn îtaiyê hinek kesê din dikin. Hûn ji hineke dî ditirsin. Efe geyrallahi tettekûn. Allah Teala dibê teqwayiya min bikin. Teqwayiya xeyrê min nekin. Yanî îtaat û teslîmiyeta însanekî weke xwe, serokekî, mezinekî, filanekî, bêvanekî nekin. Va partiyê siyasî nekine serok û mezinê xwe. Efe geyrallahi tettekûn. Çawa hûn ji xeyrî Allah Teala hûn teqwayê hineke dî dikin? Îlahê heq Allah e. Yani ê ku îtaat jê re were îlah maneyê ku îtaat jê re tê kirin. Tu ji kê re îtaatê bikê tu wî dikê îlahê xwe. Ji wî pê ve ti îlahê heq nînin. Wema bîkum min ni'metin, çi ni'metê ku li we ve bê, çi ni'metê li we femînallahi ji teref Allah Teala ve ye. Mesela ev çav, ev dest, ev ling, ev kezeb, ev gurçik, ev patereşk, ev av, ev oksîjen, taam, fêkî, roj, heyv, stêrik, dar û ber, evane hemû nîmetê Allah Teala ne. Eqqa nîmet, ev telefon, ev înternet, ev ceyran, ev hesin, ev naylon, ev cam, evane hemû nîmetê Allah Teala ne. Çi nîmetê ku destê we de bin femînallahî. Kes nikare ji xeyrî Allah va nîmeta çêke. Ma got Allah Teala Ev ava şîrîn ji me re ji ezmana danexistibana, weke ava behrê şor bana, me yê çilo kiribana. Dexla me şîn nekiribana, wî tovê ku em tabêjine axê de, ku Allah Teala wa dendika wî tovî şîn nekê kî karê şîn bikê? Bi wê darê ve Allah Teala wa taam û fêkiya, wa sêv û pirteqana, wa mişmişa, wa şebeşa, petîxa, tiroziya çê nekê kî karê çêkê? Elhamdülillah. Summa tayra îza messekumuz zurru dema ku zerarek yanî feqîrîkek bi ser we de hat, nexweşîkek. Hûn çi dikin? Fe îleyhî bal wî be tec'erûna hûn zarzarê dikin, dengê xwe bilind dikin, hawar hawara xwe digihînin Allah Teala. Hûn ji wî pê ve ji kesî dî hûn dua nakin. Çima wehdê ku hûn nexweş ketin ji xeyrî Allah hûn nabakin hinek kesê dî. Lewra hûn zanin ku kes nikarê we rehet kê ji Allah pê ve. Wate ku hûn feqîr dibin çima ji xeynî Allah hûn nabakin hineke dî? Haa. Hûn dibakin Allah Teala. Sima peyre îza kes keşefe zurre ankum. Wate ku Allah Teala ew nexweşî, ew feqîrî ser we rakir. Îza Ji nişka ve ferîqun minhum qismek ji we, ferîqun minkum qismek ji we bi rabbihim ji Rabbê xwe re yuşrîkûna şirîkan ji Rabbê xwe re çêdikin. Allah Teala vê belayê, vê musîbetê, vê nexweşî ser wan radike çi dikin îdî? Diçin şirîkan ji Allah re çêdikin. Yanî heqê hakimiyetê, rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah dikine destê hinek kesê dinê de. Şirîka ji Allah re çêdikin ji bo çi? Liyekfuru bîma ateynahum. Ji bo ku ew tiştê ku me daye wan pê kafir bibin. Yanî van nîmetê ku me daye wan nankoriya wê dikin. Ya wekî ku nîmet me daye wan, ev nîmet me dane wan. Ê şikrê vî nîmetî çi ya? Ê bê kê ev nîmet da, hûn ji wî re taat û teslîmiyetê bikin. Hûn wî bikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Ê hûn va nîmeta heqê wan nadinê de, hûn nankoriya wan dikin. Nîmetê Allah Teala hûn dixwin û dibexwin, îstîfadê jê dibînin, hûn ji xwe re bi kar tênin û dişixulînin û hûn diçin êdî ji însanekî weke xwe re ê layîqê demokrat û komûnîst û sosyalîst re hûn îtaatê dikin, teslîmiyetê dikin, hûn dikine Rebbê xwe, hûn wî dikine îlahê xwe. Ev çawa çêdibe êdî? Ma êdî heqê yê ku li ser vê şirkê bimire cezayê wî ma ne cehennemê naxwe cezayê wî bila çi bê? Cezayê wî ne cehennemê naxwe bila çi bê? Belê gelê temaşevanan dersa me li vê dirêjî bi dawî bû. Me di xêr û xweşiyê de mala we tevî Allah Teala xêra we qebûl kir û guhdarî kir û temaşe kir. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.